Fetrake herî hesas de jiyan dikin. Tê de şerekî taybet li ser me tê meşandin. Bi taybet jî li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî. Xwe nexine va zihniyeta. Em nehêlin ti kes îrada me bişkêne. Ti kes vê hêzbûna me de qut bike. Gerez em jî piştgirî ji rêveberiya xwe re piştgir bin ji bo ku ev em nehêlin û hêzên desthilatdar û ê dijmin xwesteka xwe pêk bînin. Mesela mînak em karin bidin niha demê ku em bê himlak dest pê dibe ewek himlak dest pê dibe şerek dibe em bên tehdîdek tê qesfên cewî çê dibin hemû gelê me ê di riya social media de ê di riya înterneta de ê di riya di gotinên belovbelî nêv belat de Tirs û xof di nêv milet de gel dikin. Her kes ji xwe û ji xwe re gotinan derdixe, î derdikeve, î tirsê nêv milet de ew dike. Vaya jî li gorî ew ê daxwazê ku dijmin dixwaze. Ez bi hêvî me ku em jî bi wan re piştgir bin, em vê zihniyetê ji xwe qut bikin û hinekî bi hêvî me jî ji rêveberiyê eywa jî hinekî li ser va meselan bisekine û karibe di biriya civîna be, biriya daxwaza be, di riya postan be li nav gelê xwe de bigere. Û ji wan re hin tişta zelal bike, civînan çêkin, nêrînê xwe nav wan de bela kin. Ciwanên Bakur Rojhilatê Sûriyê rolê xwe di vê kar û xebatê de dilîzin. Meselen perwerdeyê sîlahê vedikin ji bo ku gel kanibe sîlahê gel fêr bike ku çi derê de gerek bike gel kanibe xwe li hemberî vî dijminî biparêze. Meselen gel ji perwerdeyê tenduristî vedikin. Mesela çi birînek çêbe gel kanibe we birînê xwe tedawî bike. Mesela li perwerdê zimanî kurdî vedikin ciwanên Bakur Rojhilatê Sûriyê hîn perwerdeyên cuda jî pir perwerdan vedikin. Ji bo wê jî dewleta Tirk dizane ku ciwan bi vî erkî radibin di nav gel de. Ciwan dixwazin fikrê şerê gelê şoreşger bi gel gînin. Ji bo wê jî dewleta Tirk niha bîtir xwestiye Şerekî mezin, şerekî bêehlaqî li ser ciwanan bimeşînê. Têke yanî em kanin bêjin şerê gelê şoreşgerî ne bi şer e û ne bi sîlehe ye, şerê gelê şoreşgerî bi exlaq e. Yanî bi exlaq şerê gelê şoreşgerî gel kanê xwe her hemberî her êrîşekê biparêzê. Mesela her tim êrîş li ser gel têne kirin bi awayî bêehlaqî jî dibe, bi awayî sîleh jî dibe. Mesela ji aliyê madeyê hişbir de be, heb be, heşîş be dixwazin civakê parçe bikin. Ev jî şerekî mezin e li ser civakê tê kirin. Gel dikane li hember va êrîşana bisekine û xwe biparêze û gel kane bi destî xwe bi hev de bi yek be li hember va êrîşana hertim tekoşîn bike ku xwe biparêze û ji aliyê eskerî de jî dewleta Tirk a dagirker yanî hertim êrîşê xwe li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Mesela dewleta Tirk gotibû ez e şerekî ni li Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê bikime berî niha ji zûda wê şerekî cuda be ye. Zaten ew jî şerekî cuda dike ye niha ji alî ragihandinê de ji alî madeyê hişbir û bêehlaqî de li ser civakê kar û xebatekî pir mezin dimeşîne. Dixwaze gel di riyakî bêehlaqî re derbas bike. Yanî em dixwazin ji gel re bêjin ev heb û heşîş û madeyên hişbir ku li ser gel têne meşandin û ev tehdîdên herro ku têne kirin û ev top û tifangê ku herro li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê têne avêtin ev.